Vê sibê serê sibê zû de em bêjin gundê Izêr bi reqa Til Izêr ve ye. Yanî em bêjin di wê derê hinek jî xwedan pez in, pez xweyî dikin. Xortekî 12 salê bû gundê Izêr em bêjin Selman Sebrî bû navê wî. Wextê vê sibê pezê xwe berê dide ew jî dibe derdorê di gund û wan. Ebwekiş em bêjin ew ê dike teroristên DAIŞ li vê derê zeri'an bûn. Yek ji wan pêwet fecirê mixabinî ve jî ew xort em bêjin şehîd dibê. Ev jî bi rastî jî em bêjin ji hem ji hikûmeta Iraqê û hem jî min diba ebwa her do jî li vê derê hebûn û ev gund hatiye paqijkirin elesas û ser elam gotîne. Ev mesûltiya wê jî Firqa 16 Cêşê Iraqê li vê derê ev gund hemû heker ser gotina wan hatiye paqijkirin û ser hatiye eşiradin yanî me ev der paqij kirin ji ebwa. Wadî jî em bijin min nedima ebwa xwe jî tilzêrê şixulê hero tên di darke cê qedekî ew dikin û li vê derê ela esas dişixulin. Ew jî yanî her do jî em karin bêjin ewa van mesûltiya van tiştê wisanê heke çê bin û bijin me paqij kiriye û bila xelk vegerîn û pişt re tiştê wisanê çê bê yani em karin bijin mesûltiya van e.